Hîç behaneyekî nîne bo rêgîrîkirinê li her çalakiyeka bête kirin lê tenê êwa êk merem pê heye ku ev e Duhok Duhoka partiye nabîtin hîç kesek hîç çalakiyekê encam bidetin. Em komeka çalakvana rabûyne bi encamdana saxkirina çaremîn sala ya da Wedat Husênî ku em berev goristana Şaxkê ve çûyne rêgîrî li me hatiye kirin. Asayîş û mukafehe û dezgehên ewlehiyê ku rêgirî kiriye bigehîne cihê ku me diviya vê çalakiyê lê sax keyne ve. Mobaylit me ji me standîne, mobaylit me vekirîne çûyne di nav de kanê çi tê de çi tê de nîne. Enê bi çi heqek, çi yasayeke ku tiştekê taybetmendê min bête vekirin û tu biçî di nav de bijîn seh kenê. We hevalet me jî hatîne desteserkirin ku Umêd Hacî destê wî hatiye xelandin, dîsan Karwan Sadiq rojnamevan e, ew ji bi tundî biriye û gelek şêwazekê neşaristanî. Her dîsan Eyhan Seîd ku rêkxerê vê çalakiyê bûye ew ji desteser kiriye heta vê gavê em çi jê nizanîn. Her dîsa birayê min Şêrwan Seîd hatiye girtin, mamosta Dilşad Guherzî hatiye girtin heta vê gavê em çi ji çarenivîsê wan nizanîn ku Selametiya we destê parastin û asayîş û mukafehê de vêtin em tiştekî jê bizanîn. Em ne hêla rêgirî kirin ku ne hêla vê çalakiyê jê encam bideyn her dîsan heval hatîne desteserkirin ku em heta vê gavê çi jê nizanîn. Yanî meremê we çi bû yanî eger biştên wê rê dê çi çalakî we çi bû? Çalakiya ku me encam biday saxkirina vê bîreweriyê bûye. Xwendina çend gotareka bûye, beyannameke bûye ku bêjin bikujên vî şehîd Wedat Husênî bêne destnîşankirin. Heta niha ev e çar sal e desthilatê xwe li ser bêdeng kirî ku Nelson Mandela dibêjîtin eger kuştinek bête encam bidan eger bikuj neyêne destnîşankirin berpirsyariyetî dikevte stoyê desthilatê.